Niha jî li ser vê projeya hunerî ya ku ji bo bajarê Efrînê hatiye berhevkirin û pêşkêşkirin, hunermend û muzîkjen Naîm Şebab mêvanê Hashtag em ê digel wî behsa vî karê wî bikin. Gelek bi xêr hatî ji bo wî bernameya Hashtag digel hejmarek hunermendên navdar û naskirî yên Rojava hûn rabûne bi pêşkêşkirina vî karê nû ji bo wî bajarê Efrînê yê birîndar. Peyama we çi bû gelo? We hez kir çi rîsalê, çi nameyê bigihînin? Destpêkê spas bo vexwendinê û vê vê derfetê ez bibin nenûrtiya hevalê xwe bikim. Belê. Belê bêguman yanî rewşa Efrînê ji hemû diyar e. Yanî yana çi êş û azar û zehmetî û û her wiha meselê binpêkirin lê dibe. Îca ev taybetmendî vê berhemê di hejmar de ye. Navrûk wê me kir gul, me kir yar, Bi gotinekî bi gotinekî gotinê di evînê me wî wesif kir. Bêtir ev berhema wesf e yanî wek wek yek wesfa yara xwe dike wisa yanî. Lê nama me wisa ye yanî. Belê. Vê yekê we hez kirin wesfa bajarê Efrînê bi riya yarê bikin. Mebesta te ew ye. Belê. Baş e ji bilî wan hunermendên ku di vîdeoklîpê de me dî hewe jî peyv û awazê stranan Stranê berhev kiriye, ew tîma pişt perdeyê eger em bêjin derhêner bin, kesê alîkar kî bûn? Hinek dixwazim navnî din bînim ziman wek mamoste Ridwan Xelîl Azfê Balabanê ya amûrê nefesê pênc amûr bi kar tîne kesid yekem di Kurdistanê de ye. Ew ya ji amûrê zendî min re alîkar bû hat rîkordkirin. Rênaz Kurdaxî Ewî piştgirî min kir, bi rastî ne rênas bû, min nikanî birêve bibim. Ji ber ev ber hemû ji tunebûnê me çêkir. Yanî hinek hunermend hebûn bi rastî nikarin berdewam bû min tê de ji ber alîkar yanî zehmetî meselê rîkordê deng û deng yanî imkaniyet tune bû. Ji ber wê yekê ev hevkara ji tunebûnê bû. Yanî ji tunebûnê me tiştek çêkir. Rênas Kurdaxî ew ya piştgirî me kir milî rîkord, Ridwan Xelîl, Mesûd Kirat kameravan bi taybet ez wan şukir dikim, Mihedîn Erselan ew derhênan bû. Gelek baş e te behsa derhêner kir ku em dixwazin bizanin jî gelo vîdeoklîp li çi deverekê hate tomarkirin û hebûna Petaya korona, vayrosê korona çi bandorî tesîr li we nekir û tîm hûn li hev bicivin û vî karî encam bidin gelo? Destpêkê de ji bingehîn de sala borî ya çûnî destpêkê gerentînî de ev fikra ev strana min nûsandibû min hazir kiribû. Lê wek me anî ziman pêwist nake dubare bikim ji bo imkaniyet yanî hinek imkaniyet yanî zehmetî hebû wişk tê wişk tê Dirêjî da. Bes pirs carek din. Em ê biçin pirseka din. Ev karê ku pêşkêşî bajarê Efrînê kir, berî niha çendîn karên din ên hunerî jî gelek stran ji bajarê Efrînê re hatine pêşkêşkirin. Gelo tu dibînî hûn wekû hunermend we wacibê xwe, erkê xwe beramber bajarê Efrînê gihandiye serî? Bi xwe di êşê êşê Efrînê, êşî Efrînê ê dikişîne. Ez dibînim berhemê tê niha derdikevin di hola hunerî. Ez dibînim gelek biçûk li beramberî êşa Efrînê. Lê tenê ême em wek hunermend em tim dibê ino me ji bîr nekirî. Tim bîrê me di bîr û bawerî me bi vegerê ye. Ji ber wê yekê eger çi berhem be, eger navrûkûyê evînî be, eger siyasî be, yanî eger çi be ji ber em tim bînin ziman û tim bîrê me dibe. Piştî ku ev kar we belav kir, tu xelkên Efrînê peywendî bi we nekirin, îtîsal bi we nekirin gelo? Da ku spasiya we li ser vî karî bikin yan jî nerîna we li ser vî karî çi bû? Bi Xwedê. Re'ya we. Ya min bi taybet. Ya xelkê xelkê Efrîn piştî belavkirina vî berhemê. Erê erê hevalid min id gelek kesid muxtas ez karim bêjim kesid bi karî hunerî re dibin id navdar ez dibêjim mesela bi astê astê maestro meselen hinek hene em pê re axivîn nirinê xwe dan gelek kêfxweş in bi rastî yanî moralî me rojî bilind dibe nikan me re tim berdewam karek anekî bike û bêguman erê kesid mesela kesid temaşa dikin hinek ev nas dikin yanî mesela em girîkirin dan yanî wextê karekî baş e û karekî ew yanî moralê me re bilind dibe. Gelek baş e projeyên te yên dahatî stranên te Di demên pêş wê çi hebin piştî vê stranê? Ev ya ev proje em wek hunermendê di Rojava em wek hunermendê di Rojava lê bi taybet me wek me gotî ino Efrîn birîndar e yanî her însanekî Kurd dilî wî zendî ye dike ku tu bi Kurdiyetê bêguman wê berî xwe bide Efrînê. Yanî. Projê min ya din ev ya herêmî bû. Ê min ez wek ez bêtir dixwazim Rojava bînim ziman. Projê min ya din li ser astê Rojava Kurdistanî ye bêtir. Ev ya erê. Dikar biçekî behsa wî berhemî bike. Ez niha ez bi rastî min bi tenê bingeh daniye. Lê ji ber ez nikarim bêtir ez bînim ziman ji ber hinek hunermend min ewna min pêro ez axivî min têkilî min pêro hinek hene ez pêro neaxivîme. Lê ya ê min taybet heye Klîp min ser dayikê ye min ez dûrî dayikê xwe. Dikarin ha navê wan bêje bibe surprise bo wan ser ekranê. Temam klîpek min nêzîk de înşallah ez ê ew bikim kar de ye ya min bi taybet ew ya bi navî dayê ew ya ew jî min awazî min in û gotinê Rêzan Bekir ew ya li Şehbayê dimîne û rîkord û tiştî wisa ew ya li Stenbolê li kek Rênaz Kurdaxî spasî wî dikim ew ya jî min re amade kirî. Tenê mayê klîp yanî deng hazir e mayê klîp ez wê ez ew bikim ez derxînim. Niha de pîroz be û gelek spas hunermend û muzîkjer Naîm Şewab tu digel me bû spas bo amadebûna te. Gelek spas.